Ez ê çend pirsan ji birêz Cengîz Çandar bikim, parlamenterê dem Partî yê Amedê. Niha ji Enqerê li gel min e birêz Çandar dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Ez ê yekser ji Silav. Ez ê yekser ji gotinên Dewlet Bahçelî dest pê bikim, behsa statuyekê ji bo rêbertiya damezrêner ya PKK Abdullah Ocalan dike. Statuyeke çawa, mebesta wî statuyeke çawa ye gelo? Ew gelek zelal nîne. Ji xwe ji xwe piştî ku rapora komîsyonê hate belavkirin û di derbarê naveroka wê de jî gelek pirs hene ku pêwîst e bersiva wan bê dayîn. Ango ew rapor bi tena serê xwe jî gelek girîng e ji ber ku cara yekemîn e ku Parlamena Tirkiyê mirov dikarî bibêje ku bi piraniya dengan bi ji bilî partiyeke biçûk bi beşdariya hemû partiyên mezin li ser li hev kirin û û mijara pirsgirîk ji bo mijareke beşek ji pirsgirîka Kurdan gotûbêj hatin kirin û li ser gihîştine nêrîneke hevbeş û ev serkeftinek bû. Lewra rapor bi tena serê xwe jî gelek girîng e. Lê rapor bi xwe çareseriya her tiştê nîne. Ji ber ku çareserkirina pirsgirîka Kurd bi xwe nîne û destpêka çareserkirina pirsgirîka Kurd bi xwe jî nîne. Niha ku ev komîsyonê ev rapor amade kir, weke sedema avakirina wê komîsyonê ku weke serhildana Kurdan bû, ew jî ji bo bi dawîkirina şerê çekdarî û her wiha ji bona danîna nexşerêyekê ji bo pêşerojê û ji bo çareseriyê gelek girîng bû. Ez tême xala destpêkê ka ev wê çawa bibin, li gorî rêzbendiyê wê çawa bên avêtin, ji pirs ji bersivan zêdetir pirs hene. Ew axaftina ku Bahçelî îro kiribû we jî bi xwe niha bi awayekî dûr û dirêj we weşand. Hinek di cara yekem gotin. Vê yekê jî em ji bîr nekin ku ev pêvajo hemû jî bi bi wê Bi wê gotara Bahçelî ya 22 ê Cotmeha 2024 ê re dest pê kiribû. Beriya wê yekê bibû 22 ê 22 ê Cotmeha 2024 an de dest pê kir û berî wê jî sê hefte berî wê di yekê Cotmeha 2024 an de çû tewqe li gel parlamenterên dem Partiyê kir û bi xwe wê demê ya majeya vê yekê dabû. Bahçelî di vê pêvajoyê de aktoreke gelek girîng bû û we bi xwe jî niha nîşan da ku Serokê Parlamena Tirkiyê Numan Kurtulmuş îro serdana Devlet Bahçelî kir û û di vê pêvajoyê de ew rola awarte ya girîng ku lîstibû behsa girîngiya wê rolê kir. Lewra jî guhdarkirina axaftinên Bahçelî jî tişteke girîng e û pêwîst e guhdariya wê bê kirin. We bi xwe jî di pirsa xwe de pirs kir, hevokek bi xwe cara yekem dibêje. Dibêjît ku ji bo Ocalan statuyek yan jî yan jî ez wê hevokê niha ji we re dixwînim, dibêjît ku ew Îmraliya ku xizmeta Tirkiya bê teror dike, ew valatiya wê ya statuyê wê çawa bê dagirtin. Bi samîmiyetê pêwîst e gotûbêj li ser vê yekê bêne kirin û li gorî eqleke meqûl di demeke kurt de xwe bigihînê û bigihîne encamê. Beriya niha ku digot eger pirseke wiha hebe di derbarê Ocalan de pirsgirêkeke statuyê hebe ku bi nêrîna me jî dibêjît ku heye wê çareseriya vê çawa be. Bi xwe jî vê pirsê dixe rojevê. Niha di derbarê Ocalan de rewşeke wiha heye. Ocalan di warê hiqûqî de, Weke girtiyeke ku cezayê heta hetayî wergirtiye ku heta dawiya jiyana xwe di zindanê de bimîne û li girava Îmraliyê de dimînê. Li aliyeke din jî dibêj ku Ocalan nebaya ev pêvajo çênedibû. Dewlet Bahçelî bi xwe jî ev yê qebûl kir. Di heman demê de behsa mafê hêviyê kir ku rojekê Ocalan bê azadkirin, rêka azadkirina Ocalan bê vekirin. Biryareke Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê jî hebû ku bê bicîhkirin û ji bo ku ew biryar bê cîbicîkirin jî Tirkiye di hinek yasayên xwe de guhertina hinek guhertinan bike. Rojeveke wiha derdikeve holê ku. Ew şert û mercên ku Ocalan niha li Îmraliyê tê de dijî bêne guhertin û deriyê cîhana derve ji Ocalan re bê vekirin, bikaribe ji ragihandinê re bicivê û û demek beriya niha şandeke ji komîsyonê çûbû Îmraliyê ji MHP û AK Partî û dem Partî her yek ji wana nûnereke wan tê de hebû weke nûnerên komîsyonê ka çawa hevdîtin li gel Ocalan kirin bi heman awayî dîdarên wiha jî bêne zêdekirin û Wê demê jî ew ji wê şûngeha girtiyê heta hetayî derbikeve. Tişta ku Bahçelî behs dike ev e. Lê ka eva wê stûtiyeke çawa be, wê bi çi awayî be, bersiva vê yekê tune ye. Jixwe Jixwe Bahçelî jî bi samîmiyeta xwe dibêjît ku pêwîst e ev gotûbêj bêne kirin her weke ku em niha gotûbêjê li ser dikin li gorî eqleke maqûl û li gorî wîjdan di demekê kurt de xwe bikin encam. Ez dixwazim belê. Ez dixwazim bêm ez. Di wateyeke din de nîşaneya pêngaveke nû ye ka wê çawa bibe bersiva wê hên ji aliyê kesê ve Ez dixwazim bême ser mesela raporê. Dem Partiyê rapor erê kir weke piraniya partiyên di komîsyonê de lê rexne jî dike. Parlamenterên Dem Partiyê raporê rexne dikin. Xelk dibêje yan we erê nekira yan jî çima hûn rexne dikin? Gelo ev dirust e tişta ku tê kirin? Yanî rapor ne bi dilê we ye û we erê kiriye? Ê helbet rast e. Dem Partiyê weke merc li ser danîbûn yan jî tê çi wateyê ev yek? Di nava vê raporê de hindek xal hene ku bi dilê me nînin û em tevlê wan nabin, rewşeke wiha heye. Ji ber vê sedemê em raporê mirov bibêjit ku ez vê raporê ji ber van sedeman qebûl nakim tişteke din e. Lê ku hinek mercan li ser danên û bibêjin ku dîsa jî divê ev rapor hebe û em pesend dikin û pêvajo jî pêwîst e li gorî vê raporê berdewam bibe tişteke din e. Ev hinekî weke tişteke nakok xuya dike lê tişteke xwezayî ye. Jiyan li ser tişta reş yan jî spî ve bi rê ve naçe yan tiştek mirov bêje bi temamî reş e yan jî spî ye wisa nîne. Bi taybetî jî siyaset wisa ne û bi taybetî ji bo pirsa Kurd ku 100 sal e berdewam e Ji çareserkirina vê pirsgirêkê ku çareseriyeke awarte dixwaze û gelek zehmetî tê de hene, gelek demê dixwaze, rewşeke wiha di pirsa Kurd de jî heye. Li ser rewşa rewşa girêy de mirov dikare, li ser rewşa risasî mirov dikare berdewam be û gelek cûrên wî rengê jî hene, rengê xweliyê. Li mercên dem Partiyê jî helbet hene. Tê de gelek peyvên teror tê bikaranîn. Behsa Tirkiya bê teror tê kirin, dibêjin rêxistina terorê û dibêjin ku em bi xwe wiha nabînin ji aliyê me ve weke pirsa civakeke demokratîk û aştiyê ye û bi vî awayî rexneyan li zimanê raporê digire. Lê dibêjin ku jî rapor girîng e û pêwîst e ku pêvajo jî berdewam be û bi vî awayî jî CHP bi xwe wana jî gelek nerazîbûnên xwe hebûn, gotin ku belê rapor erê kirin. Di heman demê de hevbeşên desthilatê jî weke AK Partî û MHP jî gotin ku belê û çar partiyên sereke yên ku li parlamenê ne ew rapor pesend kirin û ku Belê birêz we jî di axaftina xwe de destpêkê got Bahçelî ji destpêka vê pêvajoyê ve bi rastî serkêşiyê dike. Însiyatîfa serekî di destê wî de ye. Çi dibêje jî weke wî dibe. Lê Kurd jî li aliyê din li hêviya qezencekê ne. Divê zanibin ka wê di vê pêvajoyê de çi para wan bikeve. Pirsa min ev e, Kurdan di vê demê de çi qezenc kir? Qezenceke Kurdan heye? Henüz bir şey elde etmiş, Hên elle tutulur hên bir şey tişteke elde etmiş berçav ku değiller. Kurdan bi dest xwe Fakat bixê xistibin nîne. Lê belê ne elde edip lê etmediklerine belê girmeden iki berê ku cümleyle mirov bikeve wê mijarê şunu ka çi bi söyleyeyim. dest xistine yan nexistine ez İş dixwazim Devlet bi di Bahçeli'de hevûka vê bitmiyor. yekê Devlet bibêjim ku Bahçeli kar bi e, bu Devlet Bahçelî jî sürecin temam nabe lokomotifi gibi ku başını Devlet çekiyor. Bahçelî bi xwe weke Fakat bu serkêşê vê süreç pêvajoyê ye e, Türkiye'nin bir lê ev başkanlık sistemi olduğu pêvaj düşünülürse lê ku ve mirov iktidarında iki bifikire li ortağı var. Tirkiyê AK sîstemeke Parti ve Milliyetçi serokatî heye Hareket û du Partisi. AK şirîkên xwe Parti weke AK Genel Partî û Başkanı, MHP hene, Türkiye'nin Serokê Cumhurbaşkanı. Giştî yê AK Partiyê Serokkomarê Ve Tirkiyê ye jî di Türkiye heman bir demê de başkanlık sistemi. û Dolayısıyla sîstemeke yüzde. serokatiyê li Tirkiyê heye. Lewra di pêvajoyeke wiha de bidestxistina encamên dawiyê ji hevokên Baxçelî ji ser di çarçoveya hevokên Baxçelî de mirov nikare xwe bigihîne encamê û pêwîst e Tayyîp Erdogan jî li ser heman rêkê û bi heman îradeyê tevbigere. Tayyîp Erdogan serokkomar e û serokê AK Partiyê ye û piştevaniya xwe bo pêvajoyê ragihand û û got ku em gelek bi biryar in û yên ku li hemberê pêvajoyê jî rawestin provokator in û û pêwîst e mirov guhdariya wan neke, van tiştan dibêje. Lê heman axaftinên Devlet Bahçelî hên ji aliyê Tayyîp Erdogan re nehatine gotin, ji devê wî derneketine. Lewra tiştên ku Bahçelî jî gotin hên bi temamî cibicî nebûne. Bahçelî çi dibêje ku du Ehmed, yek wan Ehmed Turk e, yek jî Ehmed Özer e ku Kurd bû û Kurdekî xelkê Wanê bû û serokê şaredariya navçeya herî mezin ya Tirkiyê ku navçeya Esenyurta Stenbolê bû. Li şûna her duyan qeyûm hatibû danîn. Dibêje ku divê her du Ehmed vegerine ser karê xwe. Devlet Bahçelî çi dibêje? Pêwîst e biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bêne cîbicîkirin û Selahaddîn Demirtaş jî bê azadkirin. Û ev yek bi xêra Tirkiyê ye û sûda Tirkiyê di vê yekê de heye û tu yek ji vana jî çênebûne heya niha. Îro civîna fraksiyona dem Partiyê hebû, Ehmed Turk jî li wê derê bû. Dema ku derket Ehmed Turk pirsek ji Ehmed Turk kirin li ser axaftinên Bahçelî wî jî got ku her kesek weke di serî de jî gelê Kurd li bendê ye ku rêveberiya vî welatî tişta pêwîst bike. Ehmed Turk û Ehmed Özer ku vegerine ser ji bo vegerine ser karê xwe pêwîst e ku destpêkê qeyûm bêne vegerandin û û ji Ehmed Turk re bibêjin here ser karê xwe. Ji bo vê yekê pêwîstî bi yasayên nû nîne. Di heman demê de Selahaddîn Demirtaş neh salên xwe derbas kirin di zindanê de û di derbarê wî de biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê jî heye. Bi cihkirina vê biryarê di ji bo madeya nodemîn ya destûra Tirkiyê jî madeyeke ku lazim e bê bicîkirin. Pêwîstî bi yasayeke nû nîne ku eger Tirkiye bi xwe destûra xwe cîbicî bikiribaya, pêwîstî ji mêj ve Demirtaş bihata azadkirin. Çima nakin? Ji xwe pirsgirêk di wir de ne ka çima nakin. Di derbarê vê raporê de pirsgirêk jî her ew e. Berî niha we jî behs kir ku Bahçelî jî îro behsa wê mijarê kir. Li Tirkiyê ew dezgehên îstixbaratê û yên ewlekariyê bi temamî vê mijara ewlekarî û tundûtûjiyê ku bibêjin ku temam bûye û ji aliyê organên dewletê ve jî ku ew zanyarî hatine qebûlkirin û piştî ew zanyarî hatine wergirtin, gotine ku wê hind ji bo avêtina hindek pêngavên yasayî pêdiviyên li gorî pêdiviyên raporê ji bona ku hindek gav bêne avêtin, gotine ku wê kar dest pê bikin. Ka ew ê kengî bê kirin, wê çawa bê kirin, kîjan yasa û bi çi awayî li parlamena Tirkiyê bêne gotûbêjkirin, eva pirsek e. Lê belê qet ku pêwîst neke ev jî bêne kirin û dikarin ku wan qeyûman ragin herî kêm û ji bo Ehmed Turk û Ehmed Özer dikare ev yek bê kirin û Demirtaş jî dikare bê azadkirin. Ev jî ji bo pêvajoyê ev ji bo pêvajoyê nîşan dide ku hikûmet bi awayeke cidî pêngavan davêjê. Weke pirsê ku Kurdan heyana çi bi dest xwe xistine, tiştek bi dest xwe nexistine. Eger ku ev pêngav bêne avêtin an ku Ehmed li ser Ehmed Turk û Selahattin Demirtaş hindek pêngavên şênber bêne avêtin, wê demê gelê Kurd wê bibêjit ku hindek pêşhatên erênî wê çê bibin. Wê ew bawerî li cem xelkê çê bibe û Û bi vî awayî jî wê baweriya wan bi pêvajoyê were. Niha Kurd piştevanî li pêvajoyê dikin lê bawerî pê naynin. Di navbera bawerî û piştevaniyê de valatiyek heye. Lewra pêwîst e destpêkê di nava Kurdan de ev hesta baweriyê ya ji bona pêvajoyê bê zêdekirin û û tişta ku em bi tirkî dibêjinê razîbûna civakî pêwîst e bê bidestxistin û pêngavên wê yên weke sembolîk jî yek mijara qeyûmê û û ji wê jî muhimtir azadkirina Selahattîn Demirtaş e. Çima ev pêngav nayêne avêtin? Em diçine ve qonaxa ku em dibêjin ew plana siyasî ya di serê Tayyîp Erdogan de ka çi ye û. Dema wê çi ye û ji çi tiştê pêk tên û me digihîne wê xalê heya niha em li wê Çandar Belê. Ez dixwazim pirsa min î dawî jî di derbarê Dem Partiyê de be, partiya we. Gelo wê nav, bername û hevserokatiya Dem Partiyê were guhertin di vê demê de? Jixwe duh partiya me daxuyaniyek da got tu mijareke wisa nîne ku em guhertinan di partiya xwe de bikin. Li ser wê daxuyaniya fermî ya partiya me de ez nikarim tiştekî bibêjim. Lê di van gotûbêjan de hûn dizanin ku çend meh beriya niha di hevdîtina xwe ya li gel şanda Îmraliyê de gotibû ku hêza dem Partiyê ji ya niha gelek zêdetir e. Ew hêza xwe û tuwanaya xwe heye û pêwîst e baştir nûnertiya wê bê kirin û heta dikare bibe berbijêrê desthilatbûnê jî û di heman demê de di derbarê danîna çekan de jî ku ji bo demokratîkbûnê û pêvajoya demokratîkbûnê weke gelê Kurd ku wê piştevaniya xwe jê re hebe, lewra jî gotibû ku dikare mijareke ji nû ve xwe rêkxistinê bikeve rojevê û li ser wan axaftinan ev rojev çêbû. Lê dibe ku navê Dem Partiyê biguhere û yan jî rêveberiyê biguhere û ev mijarana heya niha tu naverokeke wan nîne. Niha di nava Dem Partiyê de bi qasî ku ez tu ez dizanim tu zanyariyek negihîşte min, duh jî di daxuyaniya xwe de fermî de gotibûn ku tiştekî wiha di rojeva me de Gelekî nîne. spas birêz Cengîz Çandar, parlamenterê Dem Partî yê Amedê, tu ji Enqerê mêvanê me bû. Zor zor spas.